Li dawiya vê heftiyê serokê grûpa Wagner Yevgeny Prigozhin çekdarên xwe 200 kîlometran dûr ji Moskow rawestandin û pêşniyara Kremlin ku ew biçite Belarusê qebîl kir. Renge ew û çekdarên xwe bêne jikarxistin. Ev e çi ramaneke bo Washington, ev jî babeteke din e. Ez bawer dikim ez ê direwa li we bikim eger ez bêjim hindek guhartinên mezin di rojevê de çêbûne ji ber tiştên ku li dawiya heftiyê rî dan. Divê em bibînîn ka dê encam çawa bin. Wî got ku Serok Biden li ser vê bûyerê berdewam dihate agehdarkirin û bersiva pisyareka giring da. Me bi zelalî gotiye me çi têkelî û peywendî di vê bûyerê de nîne. Ev e beşeke ji milmilanê di nav sîstemê Rûsya de. Di gotarekê de roja Duşemê Putin ev mijare xiste ber pirsan. Derencama vê birakujî bû ku dijminên Rûsya ji naziyên nî li Kêv hem jî alîgirên wan yên Rojava û hem xiyanetkarên niştimanî dixwestin. Şirovekar Leon Aaron gote Dengê Amerîka ku yek tişt zelal e. Ez bawer dikim hevaletiya wan bi dawî hat û niha pirs ew e, gelo niha Putin dikare li Prigozhin bibûre? Niha rêberê Belarûsya Alexander Lukashenko bêy Putin nabêhnijit. Bûye ew garantiya daye Prigozhin dibe ku hêjayê wê girêbestê yan telefonê nebit ewa li ser rêkeftîn. Çekdarên Prigozhin çend demjimêran berî bigehine Moskow hatina xwe ragehandin û rûniştvanên paytext dibêjin ew ji vê kêşvekêşê mandî bûne. Mehaş çi tiştekê nîne, min ji nûçeyan bihîst, ez hewl didim nexwînim, bo min tenduristiya min ya derûnî giringtir e. Di daxuyaniyek dengî de Prigozhin got wî tankên xwe berev Moskow hinartine da ku nerazîbûna xwe derbirin nek ji bo hilweşandina hikûmetê. Raporta Anita Powell, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.